Du sal derbas dibin li ser koça dawî ya mamoste Hemîdê Hecderwêş. Hemîdê Hecderwêş di temenekî biçûk de ji jiyana xwe de tevlî karê siyasî dibe û bi hevalên xwe Apo Osman Sebrî û Hemzê Nwêran di sala 1957 an de yekemîn partiya siyasî Rojavayê Kurdistanê didamezrîne. Ji xwe koça dawî a mamoste Hemîd xesareta gelekî mezin bû, ne tenê ji partiya me re, partiya Pêşverû re, ji gelê Kurd re li Kurdistana Sûriyeyê, ji gelê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê. Şexsekî wek kesayetîk wek mamoste Hemîd rolek wî gelekî giring hebû di nav tevgera siyasî Kurdî û Kurdistanî de. Li Kurdistana Iraqê keda wî hebû, xebatek dûr û dirêj kir. Li Kurdistana Tirkiyeyê keda wî hebû, bi Kurdistana Îranê li her çar perçeyê Kurdistanê mamoste Hemîd xebat kir bi hêzên siyasî Kurdistanî re. Li Sûriyeyê jî ji xwe ew yek ji kesê partiya yekemîn li Sûriyeyê damezirand û heta roja tarî 62 sal ji jiyana xwe di ber xebata Kurdayetiyê de derbas kir. Hemîdê Hecderwêş li ser dirêjahiya kar û xebata xwe yî siyasî rastî gelek zor û zehmetiya hatiye, lê li ser karê xwe yî siyasî maye ta roja dawî jiyana xwe. Îro sala duyumê koçkirina mamosta Hemîd, sekreterê Partiya Pêşverû li Sûriye. Ez wek hawjîna wî na ez gelekî tê dixesirîm. Ne tenê ez xesirîm, ez wek heval, wek malbat em gelekî pê xesirîn. Û însanekî Kurdistanî bû, însanekî ji miletê xwe hez dikir, ji welatê xwe hez dikir. Însanek bû yanî ferq nedikir ev kîjan başûr û bakûr û rojavayê û rojhilat e. Ji hemû Kurd hez dikir. Roja tiştek bû başûr bihatana wê şevê ranezna, bakûr bihatana aciz dibû û alîkarî gelek jî bi wan re kir. Bi hevalê başûr û ê bakûr û bê rojhilat re me gelek alîkarî bi wan re kir, deriyê me ji wan re vekirî bûn. Hemîdê Hecderwêş di sala 1936 an de li gundê Qeremanê yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê hatiye ser rûyê dinyê û di destpêka jiyana xwe de mijûlê karê siyasî dibe û bi rêhevalên xwe yekemîn partiya siyasî ava dike di sala 1957 an de û piştevaniya Serok Mam Celal. Û di 24 ê meha deha de di sala 2019 an de koça dawî dike li bajarê Qamişlo û li gundê wî Qeremanê bi axê têye spartin. Dara Berekat, Kurd Sati News, Gundewarê Dirbêsiyê.